Kursat Newsê Slawrêz temaşakerên hêja Sozan Babanim li gel we me bo pêşkêşkirina xelekeke din ji bernameya Rêya Kurdistan. Vê hefteyê ya Rêya Kurdistanê em planî giringî dine ser proseya çareserî ya jî pêvajoya aştî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û bi giştî bandoriya wî li ser hem Rojavayê Kurdistanê û niha jî di çi qonaxê de ev ê çawaberê ve biçê em zêdetir li ser van babetane guftugû bikin. Berkû hûn dizanin pêvajoya aştî bêguman beşekî wî ya sereke jî li Rojavayê Kurdistan. Ji xwe hûn rojanan û çe dişopînin yek û we dîtibin. Ev dû rojin ku fermandarê giştî Hêzê Sûriya Demokratîk û hevseroka daîreyên têkiliyên derveya Rêveberiya Xweser İlham Ehmed û Mazlûm Ebdî Bavra li Munîxê ne. Beşdarî konferansa ew li hiya Munîxê bûne. Li wî li gel hem Marco Rubio Wezîrê Derveya Amerîka û hem jî li gel Emmanuel Macron serokê Fransayê civiyan. Bêguman babeteke gelekî girîng e ji ber ku di dîroka da carê duyem e ku Kurdan bi dû şandan beşdarî vê konferansê dibin. Şandekî ji Başûrê Kurdistanê û şandekî ji Rojavayê Kurdistan. Niha em zêdetir bitin ser rojeva xwe ya proseya aştî û çareseriya demokratîk li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê lê destpêkê dixwazim biçim cem hevkarê xwe Ferhad Yaşar li Stenbolê li gel me ya dê dawî zanyarî û dawî rojeva medyayên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dêjmara bêjêt û çi qewmiye di hundirê vê çend rojên bihûrî de ji ber ku mijal bi rastî germin di hundirê Tirkiye de jî em dixwazin rojevê zêdetir bizanibin ji ber vê jem çi Stenbolê gel Ferhad. Ferhad ev demê te baş bê kerem ke zanyariyên herî dawî û rojevê Tirkiye jî em ji te bibîsin. Kerem ke. Belê dembaş hozan wekî te jî amaje pê kir Tirkiye piştî êrişê li ser rojeva sekinê êdî ewna vegeriyane rojeva navxwe rojeva navxwe da çi heye ya Tirkiyeyê da ya herî sereke pêvajoya ku niha di navbera PKK û hikûmeta Tirkiyeyê da di meşe heye ji ber vê jî niha êdî em dikarin bêjin rojev tenê ev meseleye ji ber ku di ser vê meseleyê yani di 2024 vir de hetê niha ji aliyê devletê ve xêncî avakirina komîsyonê tigav nehatine avêtin ev jî gelekî tê rexnekirin piştî ku ev êrişên ser rojeva dest pê kir û hetenî dawî hate vê êrişî jî hîn aliyê hikûmet tigav nehatibû avêtin piştî ya got piştî dihata rojevê jî ev mesele digotin ku birapêşiyê ew şerên li Sûriyê dawî bibe paşê em ê lê binêrin li gor ya rêya xwe binêrin lê şer êrişên li ser rojeva sekinên piştî ku êriş sekinên dehê Sibatê jî hevseroka Dem Partî Tülay Hatîmoğulları daxuyaniyek belav kir got êdî rojeva li Sûriyê êdî çareser yani êdî rekeftinek hatiye dest pê kirin ji ber wê jî pêşiya vê pêvajoya ku li Tirkiyeyê berdewam vê pêvajiyê tiştekî nemaye divê hikûmet bi lez gavan bavêje çinin evgav mafên hêviyên ên Abdullah Öcalan yani berdina Abdullah Öcalanê ya duyem ew kesên ku di girtîgehê danin divê ewna bi lez bên berdan daxuyana xwe de balkişan li ser viya û her wiha ew girtiyên siyasî weke Selahattin Demirtaş ewna bên berdan daxwaza berdana wana kirin û her wiha ew kesên ku yani endamên PKK dema ku vegerine Tirkiyeyê rastî çi bênê divê bingeha wê jî bê amade kirin û zagon û qanûn bên guhertin an jî bên çêkirin û ji ber ku ew komîsyona ku hatibû avakirin piştî 20 civînan piştî 18 û nîzîkî 20 civînan êdî dest bi raporên xwe kiribû di komîsyonê de jî komîsyoneka piçûk hata avakirin ew komîsyona piçûk jî bo ku ew rapor bê amadekirin xebatê xwe dikirin êdî ew jî em dikarin bêjin hema berqedandinê bûye ew jî hêdî tê rojevê ku ka wê çi bikin û wê dema ev rapor hate eşkerekirin wê çaxê em ê ya naveroka wê raporê hîn bibin di wê rapor da çi heye ya dinê ya gelekî giring ew e ku di rojeva Tirkiyeyê da ew serokê biborînin wezîrê navxwe û wezîrê dadê hate ji alî bi fermana Erdogan hate guhertin ên berê çûn ên nû hatin ên nû wekî tu jî dizanî ke kozan yên nû gelekî nasin li Tirkiyeyê da ji ber ku Akın Gürlek Wezareta Dadê ya nû Akın Gürlek di Stenbolê berê serdozgeriya Stenbolê bû ji ber ku ew Akın Gürlek biryara girtina Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ jî dabû yani ew kesên ku niha girtîgehê danin hevserekên Dem Partî ên berê
cezê wana akın gülek dabû ji ber wê jî gelekî rojevê û gelek hata rexnekirin akın gülek gotin alî Dem Partî derbarê vê de daxuyaniyek belav kir bangê akın gülek kirin gotin ku eger hûn te çawa ew kesên ku weke Selahattin Demirşohana te ceza li wan biriya wan kiriye girtîgehê divê tu wana aynı wisa jî cezê li ser wana rabikî û biryara dadgeha mafên mirovan ya Avrupayê bînin cî û bo ku ev Selahattin Demirtaşwana bên berdan hin alî jî dibêjin ku Serokkomarê Recep Tayyip Erdoğan Wezareta Dadê guheran ji ber ku Wezareta Dadê ya berê Yilmaz Tunç alî pêvajoyê da gavan nedavît hinekî xewgiran digir ji ber wê jî Wezareta Dadê hate guhertin ya nû Akın Gürlek xebera Erdoğan dike û Erdoğan çi bêje wîya qebûl dike û wîya dîne cî ji ber vîya Erdoğan bo ku pêvajoyê da hinekî rêk û pêk pê de here û ew qanûn û yasa zûtirin bê derxistin û tiştek pêşiya wana negirtin ew Wezareta Dadê guherandin ya dinê jî Wezareta Navxwe bû ew jî gelekî giring e Wezareta Navxwe li Tirkiyeyê gelekî giring e ew hate guherdin Wezareta Navxwe ya berê Valiya Stenbolê bû û ew jî kesekî nêzîkî Erdoğan bû lê piştî êrişên weke Yalovayê di navbera polîsên Tirkiyeyê da û endamên Daişê da pevçûn derketibû di wê pevçûnê da sê hew polîs jiyana xwe ji dest dabûn û gelek kes jî hatibû bilçavkirin wê çaxê Wezareta Navxwe daxuyaniyek belav kir gotin ku ew kesên ku êrişên polîsên me kirine û ew kesên ku endamên Daişê ne ew ne hemwelatiyên Tirkiyeyê ne piştî ku vê axaftina wî ji aliyê Dewlet Bahçelî wekî tu dizanî Dewlet Bahçelî gelekî kesekî giring e ji ber ku ew çi dibêje hinekî nîvî ew tê cî alî Erdoğan ve xebera wî dikin wî gelek caran alî Yerlîkaya yanî Wezareta Navxwe ya berê rexne kiribû gotibû çawa tu radibî tu dibêjî ku ew kesên ku Daişînin ew kesên ku endamên Daişîn êrişî polîsê me kiriye tu dibêjî ew na hemwelatiyê Tirkiyeyê ne eva ti carî nayê qebûlkirin divê eva bê çareserkirin em tiştî wîya dubare wisa nayên qebûlkirin yani qebûl nakin piştî wîya nakokiyên ku derbarê hikûmetê û alî Yerlîkaya hinekî qet bû ji ber wîya zû de dihat axaftin digotin ku dibe ku alî Yerlîkaya ji kar bê vekişandin û bi rastî jî ji kar vekişandin dewsa ya Welî Erzurumê hate ser karê yani Wezareta Navxwe ew jî balkêş e kozan ez karim vê jî behs bikim Belê. wekî Mehmet Ağar belkî tu jî nas dikî Belê. Mehmet Ağar kesekî gelekî bi nav û deng e ew ji ailî yani ew karmendên Kurdan gelekî kuştibûn û ew faîlî meçhûl jî ra dibêjin anha dayîkên Şemiyê her hefte derdikevine kolanan bangî dewletê dikin di nava vê meselê da ya herî giring rola Mehmet Ağar hebû ji ber ku wî biryara gelek Kurdên navdar û an jî gelek siyasetmedarên Kurd biryara kuştina wana dabû û ya kuştibûn an jî wana wenda kiribûn hîn jî cîhanê de îro ew Wezareta Navxwe ya îro serdana wî kirin û ya civînekî li darxistin ev jî gelekî deng ve hem aliyê Kurdan ve hem aliyên çepkiran sosyalîstan demokratan ve gotin ku yani ev Mehmet Ağar kesekî dîroka wî reş e gelek destê wî gelek qirêj e gelek nav xûnên kesan de heye û gelek kes dane kuştin gelek kes dane wenda kirin bertek nîşandan gotê yani ev me gotê ew ê pêvajoya aliyekî ve tiştekî baş bêkirin lê em dibînin ku Tirkiye vedigere ser esasên xwe ên salên nodî û ev jî gelek metirsyarî yani hin alî bi vê serdanî gelekî metirsîdar bûn bo pêvajoyê û niha jî bo pêşerojê hîn ew ê çi bibe nakokî berdewam e em dikarin vîya bêjin ya dinê Dem Partî şandeya Dem Partî ya İmralî serdana Recep Tayyip Erdoğan kir Serokkomarê Recep Tayyip Erdoğan kir bo ku ev pêvajo hinekî yani heten pêvajo hatiye çi astê divê çi bê kirin divê civînê da Pervîn Buldan têde hebû wekî endamê şandeya İmralî û wana serdana Serokkomarê Recep Tayyip Erdoğan kir divê civînê da piştî serdanê daxuyaniyek belav kirin şandeya İmralî ev daxuyanê de gotin ku me bal kişandiye ser pêvajoyê çi hatiye çi astê lê naveroka civînê helbet ji raya giştî ra eşkere nekir ji ber wê jî kese nizanin divê civîn da
çati axaftin lê xalên sereke diyardeye ji xwe mafên hêvî ya Abdullah Öcalan e û endamên PKK ku vegerin Tirkiyê wê rastî çi bin ew qanûn û amadekariyên wê çi bikin ew e û girtiyên siyasînin û her wiha berdana Selahattin Demirtaş şovanin û mafê dayînîna mafê Kurdan weke zimanê zimanê dayîkê bê weke zimanê fermiyê duyemîn bê bikaranîn ev mesela hatine axaftin em dikarin viya bêjin û lê hetenê na em dikarin viya bêjin ke kozan li aliyê Tirkiyeyê de ji xêncî avakirina komîsyonê hetenê na ti gav nehatine avêtin yani baweriya xelkî jî gelekî ketiye ji ber ku dibêjin her wiha dewlet başîlê daaxive dibêje em ê mafên hêviyê bidin em ê Kurd bireyê me nin em ê tiştekî pirsgirêkin navbera me de heye em ê wana hemûyan çareser bikin lê hetenê na ti pirsgirêk nehatine çareserkirin ku hîn jî êriş li ser Kurdan berdewam e yani aliyê ziman da tengasî heye û kesên ku dixwazin derkevin kolanan ew pêvajoya yani êrişên li ser Rojava da bi sedan kes bi işkence bi şîddet hatine binçavkirin ji ber ku ew êrişên ser Rojava protesto kirin her wiha parlamenterên Kurdan jî rastî êrişan hatin û gelekî yani ew metirsîdar jî bû wê çaxê gotin ku her be pêvajo hinekî xetimiye yan jî pêvajiyê de qediye ew nêrîn gelekî zêde bûbû lê dîsa careke dinê sekinî em dikarin bêjin êdî dibêjin ku pêvajo berê di Rojava da êrişên li ser Rojava dewam dikir pêvajo vê derê xetimî bû lê niha hêdî em dikarin bêjin dîsa têkilî danîne û hikûmet û endamên Dem Partî dîsa bi hev re dicivin lê em dikarin viya bêjin yani hetenê na ti gav nehatine avêtin xelk jî gelekî ji vê meselê aciz e û dibêjin ku ew ê careka dinê me bixapînin û her wiha baweriya wan jî her ku diçe kêmtir dibe ser vê pêvajoyê. Belê. Baş e gelek spas Kak Ferhat ji bo ev zanyariyên tên berfireh. Demên pêş da bêguman em ê karin wisa bikin ji ber ku hem raya me Başûrê Kurdistanê zêdetir agahdar dibe. Hem jî zanyarî zêdetir dibin li ser rewşa Bakurê Kurdistanê û Tirkiye. Spas ji bo te Ferhat Yaşar nûçeganê me li Stenbolê. Belê temaşakerên hêja mêvanek me heye dê niha amade bibe li Stenbolê. Beriya wê dixwazim behsa hinek xalan bikim bi taybetî li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Na aliyekî wî siyasî heye û Tirkan jî yani em bêjin dewleta Tirkiye gelek li ser vêna behs tê kirin gelek raya giştiya Kurd li ser vêna daxivin. Dibêjin Tirk jê re dibêjin pêvajoya bêterorkirina Tirkiye yani Tirkiye ji terorê paqij dikin. û ji aliyekî din ve jî Kurdan angu em bêjin ku bi pêşengtiya Birêz Ebdullah Öcalanê pêvajoyê dane dest pêkirin wek sermuzakîrewan ew bi vê îşê re mijûl dibe jê re dibêjin pêvajoya aştî û çareseriya demokratîk ya jî civaka demokratîk mesele ev e. Lê di encamê de tiştê ku tê xuyanî ev e ku ta niha bandoriyeke baş li ser rewşa giştiya Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê kiriye çend aliyan. Wekî ku Ebdullah Öcalan bi xwe jî binav dike. Dibêje di vê sala borî de ti pevçûnekî çê nebû. Çi xwîn nehatin dayîn hem ji alî gerîla ve hem ji aliyê cendirme û eskerên Tirkan be. Ti pevçûneke wisa çê nebû ku bikaribe êş û azarên di nav gelan de bi taybetî navgelê Kurd de çê bike. Ev e xalekî erên ye. Xaleke din jî taybetî di notên hevdîtinê de ku di nav rayê giştî de parve dibe di notên herî dawê de dibêjin Ebdullah Öcalan nerazîbûna xwe derbiriye û dibêje plana qirkirina Kurdan heye. Hişyarî daye Tirkiye gotiye li rex dewletên zilhêz nesekinin ji bo qirkirina Kurdan. û hişyarî daye dewleta demkiya Sûriye jî gotiye divê mafê Kurdan bi hemî awayî bidin. Mafê demokratîk an Kurdan bidin ji ber ku planekî heye ev plana ji nû ve dîzaynkirina rojhilata navîn û li kêleka vê dibêje. Bijî her hêzeke herêmî û navdewletî jî taybetî niha wek İsraîlê pênasê dike ji bo ku bikaribe hegemonyaya xwe li ser navçeyê bisepîne pêdivî heye ku Kurdan li kêlekî wî bisekinin. Ji bo vê jî Kurd wek xalekî sereke wek aktoreke sereke
ji bo guhartinê li rojhilata navîn bi nav dike. Ji ber vêna bijê divê Tirkiye hewl bida pirsgirêka Kurdan li Bakurê Kurdistanê bi awayeke demokratîk çareser bike û li Rojavayê Kurdistanê jî mafên Kurdan di destûrê de bête misogerkirin. Yani ev giştî kobendên xalên û Abdullah Öcalan pênaseya bêna dike. Lê di demên dawî îro jî doh jî yanî berpirsên kecekê gelek daxuyanî dan behsa pesna rola Abdullah Öcalanê dan di vê pêvajoya li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku dibêjin tiştê ku niha li Rojavayê Kurdistanê qewmî derencama nîqaş ya jî hevdîtin ya jî perspektîvên Abdullah Öcalanê li İmraliyê li gel heyeta dewleta Tirkiye ji ber ku beşێkî herek girîng ya pêvajoya çareserî jî meseleya Rojavayê Kurdistanê. Xalekî pir girîng ku niha çêbûye du rojin hem fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî hem jî li gel İlham Ehmed li Almanyayê li Munîxê beşdarî 62mîn konferansa ewlekariya Munîxê bûne û ev bêjin stêrkeke geşe di esmana Rojavayê Kurdistanê da bêguman. Gelek çavdêr dibêjin niha zextێke zêde fişareke zêde li ser Rojavayê Kurdistanê heye bêguman. Eger bikaribin di vê demê de xwe bigirin bikaribin yanî xwe rabigirin haveyna mafên Kurdan di destûrê de dê xwe bigire û cêbicê bibe. Ji ber ku dizanin gelek êriş ji derve jî li ser Rojavayê Kurdistanê heye lê qasî ku xuya ye wek berpirsên îdareya Xweser jî dibêjin dê sîstem pê biguhare. Yanî pêvajoya têkelbûn ya jî întegrasyon ku ew bi erebî jê re dibêjin îndîmac dê ev pêvajoya çê bibe saziyên rêveberiya Xweser ya berê dê têkil bi saziyên dewletê bibin û Hêzên Sûriya Demokratîk jî li ser sê tûgayan dê dabeş bibe li Hesekê, Kobanê, Qamişlo çar tûgayan û yek jî li Dêrikê bi vî awayî dê ser bi Wezareta Parastina Sûriyê bibin. Li kêleka vêna Kurdan gelekî dilgiran in. Babeteke girîng jî ev e. Dilgiran in dibêjin bi rastî bawerî bi wan naye. Ji ber ku ev artêş, ev spa ya jî em bêjin ev çekdar çûne ku derê komelkujî kirine. Li peravên Sûriyê me dît çi bi serê Elewiyan anîn. Li başûrê Sûriyê me dît çi bi serê Drûzan anîn. û wekî din li navçeyên Kurdnişîn yên ku hatin yanî welatiyên Kurdî ku koçber bûne bi taybetî li Dêrhafir û meskena şûn de yanî bi taybetî li şerê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de me gelek dîmen dîtin ku çawa malên Kurdan talan dikin. Ew didin ku Kurdan qir bikin. Yanî ev bêbaweriyekî pir mezin çêkiriye li hember vê pêvajoya îndîmacê li hember ev qonaxa nû a ku li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê hatiye pêş. Ji ber vêna gelek Kurd rejeyeke zêde ji bawerî dixwazin. Lê hinek alî jî yanî em bêjin hinek çavdêrên siyasî gotinî kewanê balkêşê dibêjin di siyasetê de mesele bawerî nîne yanî tu baweriya te bi vê hêza hember te were û neyê jî divê tu siyaseta xwe bikî. û siyaset jî li ser bawerî nameşe. Siyaset piraniya xwe li ser hêzê dimeşe. Divê hêza te hebe ku bikaribî li kêleka vêna tê siyaset bikî. Kêleka vêna tê fişar û zexit bikî li ser hêza xwe ya li hember xwe ji bo ku bikaribî sîstema xwe tu bidê rûnişkandin. Ya jî ew hêza te ya heyî tê bi şekla rêxistinbûyî tu bikaribî li wir îspat bikî. Meseleya siyaset jî ev e. Lê tanaha wek zanin seferberiyekî giştî bo Rojavayê Kurdistanê hat ragandin li başûrê Kurdistanê seran serê Kurdistanê bi taybet li başûr li Bakur li Rojava û Kurdên dîasporaya li Ewropayê jî seferberiyekê giştî hem ji alî maddî hem ji alî menevî ve ji bo Kurdên li Rojavayê Kurdistanê hate ragihandin ji bo ku ev destkeftiyên Kurdan li wir biparêzin. Ji xwe yekem dema seferberiyê de yekem şehîda şehîdên Kurdiye başûr li Rojavayê Kurdistanê Şehîd Ehmed bû ku çû li wir şehîd bû ev jî nîşanê me da ku bi rastî yekîtî û yekbûna Kurdistanî dikare tenê rêya xelaskeriya me bê di vê qonaxê de. Eger mêvanê me amade bê xuya mêvanê me hîne amade nîne xaleke din ya girîng jî ku ez dixwazim li ser bisekinim
بكو من نابا كورتاسي بحث كر مسألة يكتيا نتويا قلي كردا جبر براسي چه حزب دبه چه پارتی دبه چه آلیین جدا دبن خودی هر بیرو ایدئولوژیک دبه خالی میا هباش تشتا حکومتینه گل هب و کرد بونا میا چاندا میا زمان میا آخا میا جبر به ابد به صدم کو ام همینا کوکین خو بدن آلیه کی ام همینا کوکین خو بدن کلک کی جبو کو بکار بن لسر خیر و مصلحت و برجوندیا ولات خو لهف بک يعني أفا هم نصر آستي بر بيجن حزب و بارتي و آليين سياسي دا تشتيك فرضة هم جي لسر بيجن تاك بتاك يقلي كرد يعني هر كسيك لكي هر كسيكي هر فردكي أب جواكا كردستاني فرضة لسر بي فرضة لسر ما وآم هول بدن جبو يكيتيا نتويا قلي كردستاني بخب كردكي ولا باكوري كردستاني دوی به ایش و آزارا کردی که کل روجهلات کردستانی و ایلام و لکرماشانی لروجاوای کردستانی لباشور کردستانی بحثی جبر گلندن این جهان بنیرن تماشا کنیم کو نهاش خورا دولت یک آبا کرنا بس سروری وان هیا تابتی لهر در دنیا برجواندی وان هبش چه سیاسی دبه چه چاندی دبه چه ناسنامه‌ای دبه چه آبوری دبه هول دانا کو وینا خورتر بکن وینا بهستر بکن جبر ویجی پایه وان یا جیستون وان یکگرتن هر کودشا بهستر دبا ابجی جبو گله کردستانه فرضا اللي دوان دمين داوي قال لك رخنا هاتن لسر مسألة براتيا جلان شو رأيدان الربع بريا خسر بمسألة برفرهين الخاندن قال لك رخنا هاتن قلت نتشتاو كنا هال رجاوي كردستاني در انجام مسألة براتيا جلانة كو عمد بينن ليه بينا هاتيا رات كنن بيجنا يعني شو كان روج بريانا الدار خليل اندام دستيات سروكاتيا بيدي دبيجكو ام دناف ولاتێک دا دژین کو کورد و عرب سریانی ئاسووری کلدانی تێکل هەفدوونە ئەم نکارن هەبوونا خۆ لەسەر هەبوونا گەلێن دیتر فەرز بکەن بەرکو بە حەزاران کورد لە شامێ هەنا لە حەلەبێ هەنا لە حەمایە هەنا لە دێرێ هەنا لە ڕەقایە هەنا دەما و ئەم هەبوونا خۆ لەسەر وانە فەرز بکەین و ئەم وانە باوێژن بێگومان لە ناوچێن دن كردان كيميننا دي ابناجي بب القرباني وشركه قومي قومي تشيبه شركه تنابلا كرد وعربان دا تشيبه وافجي تاني مالويراني ومال شواتي جبو كردان يعني مسألة براتيا جلانجي بفي بابتي تيتن خاندن لي قالك بربرسين هزين سوريا ديمقراطيك وكسي بان حموجي اندام دستيا فرمانداريه دبیجه کومه دوی قناغه دا مهنک شاشتی کرد مهنک غلطی کردن دوی ام دکارن رخنه داینی خول سر به بابتی بدن لی نها دما یکگرتن و یکیتیا گل کردستانیه جبت ویناجی سر ما فرضه اگر مهمان آماده نبه اوالو مهمان بله خویا مهمان دی آماده به که صبحی تابعتي مجال مجلس باكوري كردستاني باكوري كردستاني بارتي هري مازن لكردستاني بيغوما جبر فيجي غريكور كهري مازنجي لسر دوزا كردو كردستاني لهر چار بشين كردستاني يعني بالصالانه سياستا بشافتني سياستا حلاندني لسر في بارتي كردستاني يتكرن جاليه دوله تركيا جا هر حکومتی که هاتیه لگور خوا بشافتن کریه لگور خوا هول دایک کردان لوی نافچه جناب بکن آخوان داگیر بکن هبونا وان بن پی بکن و بیجنش خونینن بدرکتنا هزین شورشگری لباکوری کردستانه تا آستێکی زێدە ئەف سیاسەتا حەلاندن و بشافتنێ پێشیاوی هاتە گرتن باشە ئەم شتێکێکی ئەم بچن ناوبەرێکی کورد بدن و بەگەڕین لەگەڵ میێوانی خۆ بەردەوام
بله جار دن سلاف تماشاکرین هیجا ام بردام لسر بابتی خوا ام نهاچی راست خوان بچن استانبوله میوانێک مەی هێژا هەیە بساڵانە لەسەر خەباتین زمانی کوردی دخەبتێ خزمەتێن gelek مازن کردە هەم بخۆ پارێزەرە هەمژی مامۆستای زمانی کوردیە و دوی ئالیداد خەبتێ بڕێز سوبحی ئۆزگەن سەرۆکێ حەز کوردەیە مامۆستا سلااو ڕێز سپاش بۆ وێ دەرفەتێ سلااو کێکێ ئەوزان و سلااو و ڕێزێ خۆ ji کوردستانی و ji hemû Kurdên her alî dinyêra dişînim. gelek spas مامۆستا me niha ji xwe beriya tuwerî me behsa pêvajoya çareseriyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dikir bi rastî ji xwe qonaxê wî gelek têper bûne derbas bûne zêdeyî salek jî derbas bûye lê hîna ew qas gavên berbiçav di hundirê Bakurê Kurdistanê Tirkiye'da nehatine dîtin hûn bi giştî pêvajoya çareserî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di qonaxa niha da çawa dinirxînin Belê bi rastî li gora şart û mercê em bibêjin dewleta Tirkiye û Bakurê Kurdistan û li gor tecrübeyê ceribandinê dinyayê pirsgiriyê ewha pirsgirên netewî çawa hatine çareserkirin di wî warî da meriv binhêre ez Kurdekî parêzek zerekî elbette gavekî baş dibînim lê pêvajoya aştî gibî wisa nabînim. Di pêvajoyekî da çareserîkî da dibe muzakere hebe. Vê gav çi qasa em bibêjin alî girê PKK û Partiya Demê jî bibêjin ev ya pêvajoya çareseriyê jî lê mixabin ti carekî di alî measê dewlet an temsilkarên Kurdan an hereketa PKK rûne niştiye. Mixabin yani li rojava belî bû evê hinek guhartin çê bibe li wê derê û devleta Tirkiye xwest ku pêş li statuya Kurdan li rojava bigire ev pêvajo dest pê kir û mixabin daxwaz û tiştê ku wan dixwast yani devleta Tirkiye dixwast mixabin bi destê Abdullah Öcalan û PKK va yani awakî va li baş li Rojavayê Kurdistanê mixabin yani em bibêjin ez dikarim bibêjim ki rê li ber statiya Kurdî Kurdan hate girêdan ez misakî dibînim lê ez helbeten vê devleta ku bi salan Kurd înkar kiriye çi qas van salê dawîn gavên baş hatibin avêtin jî têr nînin alîdinê da jî mixabin kemasiyê alî Kurdan jî heye lê eger li şartê Bakur em binêrin evê hinek gavê erenî bêne avêt lê li şartê giştiya Kurdan em binêrin ev ya alîkî da rê li ber yani awakî desthilatiya Tirkiye dixwaze bi vê pêvajoyê rê li ber statuya Kurdî vê girtin û mixabin di vî warî da jî bi ser keftin çima bi ser keftin yani mixabin ez dibêjim berdikevin eger rêveberiya Huseriya Rojava eger serî da bingeheka federasyonê çêkiriviya eger ki bi hemû partiyên Kurdan ra helbijartin çêkiribûna em bibêjim bingehên çêkiribûna şert û mercên ku Kurd ew qasa bedel dan ew qasa Amerîka silah dabû destê wan lê mixabin ev ya baş bi kar neanîn û gotin em bi birayê xwe ya Ereb û ênê ram demokrasiyê dixwazin yani awakî da rê li Tirkiye vekirin û Tirkiye jî bi vî awayî rê li ber birayê me Rojava xwişk û birayê me girtin Baş kak Subhî gelek alî jî dibêjin yanî bi xwe jî PKK jî dibêjî rêveberiya Xweser jî dibêjî yanî ev êrîş li Rojavayê Kurdistanê ne tenê li ser rêveberiya Xweseriya fikra rêveberiya Xweser bû li ser Kurdan bû yanî ew wisa dibêjin li ser Kurdên azad bû Kurdên ku xwedî sîstem bûn ew wisa dinirxînin yanî û gelek Partiya Demê jî behsa girîngiya rola Abdullah Öcalanê kir di qonaxa danûstandinên li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê yanî gotiye ku ji Tirkan re gotiye
لرخ هێزن ناودەوڵەتیش بۆ کۆمکوژیا دژی کوردان نەسەکنن لەگەلێک عالیشی ڕەخنەتکەن بێگومان اون vê naçawa dinirxînin. Raste devleta Türkiye nesbeni hareketa PKK em bibêjin rextinê ku girêdayê PKK nesbûvantenên li Rojava rê li berstatiya Kurdan xwest bigire û di wî warî de mixabin ser biket. Ez bawerim ku dema devletê Avrupa Amerîka ji rêveberiya xwe ser dipirsiya min çi dixwazin eger ku negotina em برای خود دنیا را خوازن سیستم اکولوژیک دموکراتیک بکن که بگوت نکی ام مافی ملتی خود خوازن ام ملتی خود استاتی خوازن دخوازی برای دولت کسر بخوبه دخوازی که شرط ویتنه و دولت که فدراسیونه دوی وارده اگر که دوی گرده سکنه که نتوی نشان دانه اوی دنیای دستی خوش پشمان نکشان داد چما نه تنیج لدجی داعش اصده او قصا سلاح دابو دستی وان پرد دا مجدد وان شروانا لی مقابل عبدالله öcalan telekonferanslara Cumara Gotki yani Suriye Rabbine yek o mukabel devlet dineci din Kurdada siyaseteki hareketeki tam netevitiniyle ezbim şuramanda ezici musaki bikim çünkü كتب بخود نخوازی جخورات تشکی نخوازی اوی کی آلی کاری تبکه از بی رخنه بکم بزغرم سر ترکیه مخابن سیستما ترکیه مخابن او هاکی yani به هنک تشی خاپینو خواست آلی کی دا کردین میورا پاسیفیزه بکه و آلی کی دنی داجی 100,000 حیف مخابن کی وقتا کوبانی دور پیچ بو لوی دری جنراتوری کی تنه بود کد نخوشخانه داشی اوکی علی ترکیه بکی یعنی ابقا سال چند سال ابقا سال ریوبری دستی تداوه yani ev ya ez Kurdeki ez pır berviya dikevim dilemi dışavut yani ez viya bebejim bu sad dilemi dışavut ki em çima hatın bir hali ez bu xo ene pır behevi bum yani midgo en hindik abi ku hareketa derdora PKK YPG dibêje em ê wiha tişê nizam ew çêkin yani heremî xwezeriyê tişê wisa çêkin çi qasî nedgotin em federasyon dixwazin ez viya bibêjim hûn dizanin raya girsiya Kurdan jî dizane mutabaqatta du hoqê wan hebû eger ku hareketên Kurda hemiya bi hevra hareket bikirina evê rejîma Colanî nikariye bi ser Kurdan ew havere evê dinyayê dest ji Kurdan nekşanda bira Kurdê me viya bizanbin şevqê xwe dêne ber xwe mixabin û ji niha pêda pekê Subhî niha biborîne bo nimûne ene kesî jî çû li gel Ehmed Şerec Civiya rêveberiya xwe bo nimûne peyedê ene kesî rex nekir got bê ku agahiya me çê bibe çûne û çûna wan divê qonaxê de ne di berjewendiya Kurdan de yani bi giştî binêrîna te sûcê aliyek tinê ya bi giştî yeknebûna Kurdan e ku dibe sedem ku karesatên wisa li ser Kurdan çê bibin. Ez viya kurtasî bibêjim eger giranî Rojava ji xwe di destê YPG da bû eger YPG di wexta xwe da rê li partî dinê jî vekiriya min hevkî vîdeoya Roja ala Kurdistanê temaşe kiribû 4-5 sal berê ez şaş mabûm hinek civanên Kurd ala Kurdistanê vekiribûn ji wan re digotin diya dêne dananê bûn bi dehev Arevê îtfayê Tirkiye divên îtfayê agirkuj bi wê avê ala Kurdistanê danên erdê eger tabii ki ana YSG jî bi serê hareket bike NSK ne baş e YPG jî bike ne baş e civîn hat kirin civîna ku Şeyh Xezrevî jî ketekê û hemû alîgirê Kurdan ketmekê jî Tirkiye jî ketekê jî çi qirar sandin gerem bi hevra netewî tevgeran ji wê çaxê vir da dema ku hikûmeta demkiya Rojavê Sûriye re xeberdan dihat kirin gerek hevra tevgeriyana û elbette ki ez kêbasî de her diyada jî dibînim yani ez Kurdekî ku qet girêdayê tip partiyekî siyaset kinînim
mıkabın me roleka netevi nişan ne da. Ez hoşet kime ki tabii ki ez şartı merci Türkiye o ne girede hareket kime. Le çima 100 sal beri fırsatındaki hebu em ve çakı belki baş ve karnani le ana geleme diplomasiye bukra diplomasiye me mıkabın tine bu. Tinine yani ev kasa şervan hebu ev cimara hevi ki bu. Yani gere lüve gore iradeka biryariyeka siyasi heviya. Mıkabın nişan mened. Evya bivejin. Ki diveçim bivejin. Başıma usta. Tamam. Devlet Türkiye Kürtasi bivejin. Devlet Türkiye'ci dixwaze behenik mafin hakkı ve hakkı tırık Kürda 5 statü beyle. Bini ez parezerekim ez gireday tı hareket kinim ez rast dem genel dünyayı devlette Kürdi sarfa bu cevin federali cevin li Türkiye'ci en hindik gere Türk ve Kürt ve kevin gere zamanı Kürdi zamanı fervi ve eğer ki Kürt viya ne vejin emi çava bigine mafi xo. بله راست باشا هون انها بصالانه لسر مساله زماني كردي هون خبات دكن كار دكن بقشتي نهار روشا زمان لروجا باكوري كردستاني د چه استی ده بتایبتی هون نها لستانبول يجي كار دكن بمليون ان كردي مل استانبول يجي هياس زياده باري سياستا بشافتني وحلاندني يا دولتا تركيا لسر كردستاني اف بيواجيا كونها هي اف قناغي كونها هي بويا صدم كو جوانین کرد یا جی گله کرد زیاده تر بری خوب بدن سر زمان و ناسنامه و چاندا خویا کردی؟ نخیر هی نبیه از ویا بویجم مخابن تالوکه کی پر لسر زمان هیه ونش خود زانن لباکور دولتی هفته سالا کرد انکار کرن بری بزوری بقولک بخواستن ما آسیبله بکن بشافتنن وانسالی داوی جبر کو سیاست کا کو به کردی او کردواری حرکت بکتنه و مخابن دوین یا اوتو اسیمیلاسیون خوب خوش بشافتن انا دست بکریه وانسالی داوی وسانه Türkiye 2012 rel dersa Kürdi vekir tene dibistani navin Mamosta Kadri Yıldırım de HDP'da vekili Jikirmanzanın profesör ew ji wezîrê perwerdêra divê tenê dibistanê navîn xwendegehê navîn nave bira seretayî lîsê jî hebe. Wezîr jê re dibêje ki em bingeh çê bikin û mamosta hazir bikin em ê paşê bîne seretayî paşê bibine lîsê jî. Lê mixabin wê çaxê siyaseta me Kurda boykot kir got em rasta rast perwerdehiya bi zimanê Kurdî dixwazin viya boykot kirin. Ez siyaset jwi alida rakhna dikim. Sali awil çon edin ku nave van sali dawi em bixo bini es yani ji pandemiye virdan midi ku rewş pir xerabe miji wek xiret ya mgo ini hawce ku merv lihiya partiya şahsa serokatiya devletin neyre çiz dese mervra bê bike ve 4 sale 5 sale em xebat dikin 4-5 milyon Kürt İstanbul'e ne bir fikrin keke hozan و برای همون رای کرداجی بفکره 4-5 milyon Kürt İstanbul'e ne rیا فرمیلی و 2012 verda لقاتالانیه منک بدم و لقاتالانیه وقتا زمانی وان قدر خبو دات انکار کرد به درس بجاره دست بیکر خلقی قاتالانیا خویل درس خود درکت زمانی خود درکت devlet de veri mecbur madde 3 salada ev harem özellikle dava zamanı vankir zamanı fermil harem ava me çikiriye siyaset me çikiriye 2012 verdal İstanbul'u dersa Kürdi ve ne bu keke o zaman ve sakiriye ne kiriye nizanım bale fermi heye kes koyletini ez behenik siyaset medara haberdim hayvan jetini jwe bunu ez beni kariye xuddatinim derahanam ez bi xwe diçim matba wan broşura çê dikim ez diçim bermekteba li dora min sêçar merv hene dildar parêzvan hinek însanên nê ya newerin bên ya xemsarin û ez bibêjim mixabin siyaseta HDP jî ya alîkî da dibêje ki em perwerdeya bi zimanê Kurdî dixwazin bi destê zarokî nave nake qeyd nake ya tu zaroka qeyd nekî sınıfa ve nekî ev ji hewa da perwerdeya bi ziman were
بخواتي ما جارا يكمين ما بار خواتا كوكر لأسن يورتا إسطنبولي جارا يكمين وتاني لضد بستانا درسا كردي فيبوه evya jibuy Kurda şermezareki mazine. بله Eri me kalık şkenandın. Me kalık ki çı kalık şkenandın. Alika da kalık ki kul ser bürokrasiya devleti li ser Kurdavu. A nejat peresar ser Kurdavu. Bandora ku 100 sale li ser Kurda çekiri bu. بله Çıkasa riya fermi ani munji vanji baş bikar detanin. Çıma mamosen Kurdi baş nakin tar. Ez 4 سال بری سه ما مسکرین قادروی یک زازا دهوی کرمان من داخوازنامه شیان انقره برسف دار من گوتن ام پلانلama خو لگورا ترجیح داخوازا دکر دی سال بری از چوم وزارت پروردهی باشکاری کو ماموسات که کار ویج عینی تشمره گو از اوقا بانگ دیکم خلقی مرا ادبیم قید درسا کردید که مادم که ام دوید زمانی مرومت آمیه مادم که ام دوید ام فلان شاحقا دخوازن اولی دا بنگه هک ریویایه جوی بونی بو وسیله پروگراما و ببیجم امی صبی و چند ساله ام دخواتن لی مجی جاره یکمین قالک شکنان و آنا جی 20 مهی دا درسا کردی بجارتناوی دقاده بله جوی بونی اس بانگوازی دکم رجاجی دکم لحمو کردا لسیاست مداران روشنبیران چاپمنی برا بزامن کی کو حق درسا کردی دبستانی ناوین هیه اویاج بو کو زارو که کرد daha verekvin daha normalize evet işteki per gringe jibul ku embevejim bira dersa kurdi bira ve dersa mecburi ev dahvaz gringen بله jibul ku embevejim bira zamanı kurdi ve zamanı perverdehi eğer ku em bisadan hazara kul dersa kurdi kayıt nekin yana em dahvazname ne vezareta perverdehi seri kumariya Türkiye embevejim zariye kuram dersa kurdi dahvazın evi rel berme vekin gelo. Ez işkinecik vejim. De 3 sale ez bangavazi dikim. Re nişan dedim. Dibejim ki dahvazname bine vezareta perverdeyi seri kumara Türkiye bu jizariye vera dersa kurdi ve nekrin dava bekin. Davi idari, kargeri. بله Tek kesi ve nekriye. Vegav min dozıklı seri kumariya Türkiye vekiliye. Bu zabastani seretayı. Ev dozdu dome. برا رای گشتی بزام نه طرفن شرم نکن برا هرن داخوازنامه ستاندارد اینی چیبونه دبستانا امزه بابنه که ببین امزاری خورا درسا کردی دخوازن اگر امویا نکن ام yani evkasa bedeli mazın dedin ortaya tişittineye. بله Peyvaz em biz burada peyvazı breva devin ecman rica dikim. بله Bira mafe netevi bıkhvazın. Teni tişte işte ya ortaya sağlık tışık çavatını ez momene desi ما وصل صبحي مخابن دمي ما زيادة نمايا اللي أم بهيفينا كو همي تاكي كرد فردي كرد مالباتي كرد زاروكين خوا بكردي هين بكن بكردي بخوينن بكردي مازن ببن بكردي بجين قالك سباس جبوا صبحي وزجن ساروكي حس كردي لاسطنبول اللي قال مابوي بهيفيا سركفتني جبوا وقالك كردستاني بله تماشاکرین هجا ببی آوایش یم هاتن دابیا بی خلک خوی ریا کردستانه یا خلک کدن شاد بختوار آزاد بشه